Ez bi xêr hatina hemû ka dikim berî hemû kê û teb'en yanî me divê mexferên me cima'î hestiyên me rakin û yanî ev çend sal e ev bûye yanze sal hemû li çadira de ne yanî me divê bila rakin hestiyên me yanî wê heyne dakên me xwişkên me hemû yanî ha ne kuştin ha ne şehîdkirin bila rakin me divê hestiyên me rakin. Yanî çima heta niha hestiyên me ranekirîne? Me gelekê di hestiyên me rakin. Dakên me, xwişkên me wê bi ser sûreta de digirîn. Xwedê teb'en yanî wisa bû. Yanî me dît, me ferman dît, yanî me zanî ke çilwa. Yanî kifre tu seliyekî kamil li ser zarokekî neh salî deynî. Yanî kifre zarokeke neh salî bête ixsamkirin. Yanî gunha zîde ji gunha ye. Yanî me çi kiribû heta wisa hate serê me. Êzîdxanê keça te ya. Ketiye zîndanê gelekê bi te hewce ya. Derê xeşdaristanê hemrê wê hivde ya. Negihiştiye wî astî kirîtin û firotin lî biye rastî. Êzîdxanê. Êzîdxanê. Heta kengê dê bi destê dijmina ê te kirîn û firotin? Heta kengê Êzîdxanê? Heta kengê dê bi kêra dijmina ê te kuştin Êzîdxanê? Heta niha çima ya te nekirî û herê ji te re bûa dijmintayî Êzîdxanê? Êzîdxanê! Hestiyê te ve çend sal e li axê deyne, kesekî miseeda te nekir ku vegêrin Êzîdxanê. Me gelekê diviya em zaroka bibînin wextê li ba dayika xwe dirûniştî û bêjin dayê îro ez li vê derê sibe kî zane ez li kwê derê dayê. Were rabe serê xwe rake û bo min bêje hestiya heval neda me. Dijmina ji te re bûne rê, dijmina ji te re heval bûn, heval bûn ji te re bûne dijmin, ji te re heval bûn bûne neyar, dê rabe serê xwe lî bilinge vê carê jî Êzîdxanê, Êzîdxanê, guneha keçikê di weke cîlanê, weke cîhanê bêne kuştin guneha, gunhe li destê wan de bine kafir. Îro bîranîna fermanê 38 rojeke reş em ji xwe re dibînin, rojeke geleke bi zehmet em ji xwe re dibînin, rojeke îşeke mezin e em ji xwe re dibînin li vê derê em dibînin rojeke gelekê bi zehmet e ji însanê êzidî re çi însanê êzidî wê xwe bibînê êzidî îro rojeke geleke bi zehmet e rojeke a bi kul e a bi îş e a bi zehmet e. Em jî îro vê li vê roja reş de ev bû derbasî sala 12 sal in em li vê fermanê re derbas bûne, li vê îşa mezin re. Em jî îro li vê roja reş de em şehîdê 73 fermana, şehîdê azadiyê, şehîdê li vî çiyayê Şingalê de canê xwe dayî em hemû bîr tînin û beşna xwe rêzdarî bi hurmet li ber de tewînin.